Çend roj beriya niha Yûsif Mihemed Serokê Parlemana Kurdistanê hindek ji nûnerên Hikûmeta Herêma Kurdistan li dervey welat bi vê tohmetbar kir ku bi awayeke hizbî şol dikin û hewl dane seredana wê bo Parlemana Ewropayê ji kar bikeve. Di bersiva Yûsif Mihemed de nûneratiya Hikûmeta Herêm li Yekitiya Ewropa di daxuyaniyekê de amaje bi wê kir ku Yûsif Mihemed bi şandeke Tevgera Goran seredana Brukselê kiriye û di daxuyaniyê de bi navê Serokê Parlemanê navê Yûsif Mihemed neînandiye û dibêje Yûsif Mihemed ew ji seredana xwe hayîdar nekiriye û tenê wextekê hayîdara seredana wê bûye ku Parlemana Ewropayê çend roj pêş hatina Serokê Parlemanê ji rêka e-mailê ew hayîdar kirine. Ew cara yekê nîne gazinde ji nûneratiya hikûmeta herêm tête kirin ji ber ku bi awayek hizbî şol dikin. Beriya niha hindek ji siyasetmedarên herêm axiftin li ser vê mijarê kiribûn û heta gazinde wê jî kiribûn ku Parta Demokrata Kurdistanê nûneratiya derve bi xwe qorix kiriye. Bo mînak du aliyê tevlîbûyê hikûmet yanî Komel û Yekgirtûya Îslamî çi pişkek ji nûneratiya derve nedane wan û Tevgera Goran jî tenê yek nûneratî berketiye. Herçende çi yasayek ji bo fermangehên peywendiyên derve herêm çinîne, lê ji gorî biryara jimare 143 ya sala 2006 an ya Civata Wezîrên Herêm, nûneratiyên derve bin çavdêriya fermangehên peywendiyên derve yê hikûmeta herêmê kar dikin. Posta Rêveberê Fermangeha Peywendiyên Derve ku pileya wê wezîr e, ji dema avakirina wê di sala 2006 an ve heta nihe ji aliyê partî ve bi rê ve diçe. Nihe vê gavê hikûmeta herêm 14 nûneratî ji derveyî welat heye û pişka her hizbekê jî di vê parvekirina nûneratiyan re bi vî awayî ye. Parta Demokrata Kurdistanê, Partî bilî ji posta fermangeha peywendiyên derve di 14 nûneratiyan jî heşt nûneratî bi destê wan e, ew nûneratî jî ewene ne. Nûneratiya Amerîka, Yekitiya Ewropa li Bruksel, Almanya, Ustralya, Îtalya, Poland, Swîsra û Nemsa. Yekitiya Niştîmaniya Kurdistanê jî ji koma 14 nûneratiyan pênc nûneratî berketiye û ewene ne. Brîtanya, Rûsya, Îran, Îspanya û Swêd. Tevgera Goran jî tenê nûneratî li Fransayê berketiye û her du hizbên Komel û Yekgirtûya Îslamî jî çi nûneratiyek ber wan neketiye. Nihe hindek ji çavdêr gazindaya wê dikin ku nabe hevrêkiya siyasiya navxwe ya herêm di nav nûneratiya herêm li derve kartêkirin hebe. Herçende nûneratiya herêm yên derve napejirînin şolê wan bi awayek hizbî bi rê ve çûbin. Lê bi nêrîna hindek ji çavdêra daxuyaniya nûneratiya hikûmeta herêm di Yekitiya Ewropa li ser çawaniya seredana serokê parlemanê mînakek ji rabûn rûniştinên hizbayetî pê ve diyar e.